Helbet ev kombîneş wek rênma dê bo hemî wehdadêt me yê îdarî şamil bîtin. Ewîş hindek rênma û hindek iltîzamat divê hebin xaseten mesela serjêkirina heywana qeziyê cejna qurbanî. Hêvîdarên xelkê me gelekê yê miltezim bît. Xaseten vî heyama em zanîn baş ku êk nexweşa ku dibêjinê huma nezefiye yan taya xwîn heye ya diwêj mesela kolera fe ji ber her du nexweşiya pêdiviya xelkê me piçekî miltezim bît. Me çend erdek destnîşan kirîne bû serjêkirina pezî yan heywana. Êkî ji wan derece êk meczere ne, meczerêt resmî. Em hez kein dayê min xelkê me iltîzam wê biket. Ya duwê jî li Duhokê wekî her sal saheka heye li Bêsirê ya duwê jî Alûka. Ev du erde tinê dê bû çar roja mecalê deyne. Piştî çar roja ew kesê ji wan saha bêt û heywana ser jê ket dê hate sizadan. Nisbet bi rêveberiya me me jimareyek ya destnîşan kirî ew jî 0750 429 29 20 ev jimara telefonê dê li rêveberiyê bîtin bû her hewlatiyekê xweştivî pisyarek hebît, îstîfsarek hebîtin, serpêçiyek hebîtin me pê agehdar kem rêka vê jimara telefonê em bişên bi zîtirîn wexet ku bêjin çare an jî dîtina tiştekê ku dibêjin neyê neyê saxlem bîtin da em bişên tensîq gel ev rêveberiyê peywendîdar û tenduristiyê em bişên evê evê diyardeyê çareser kein.